Belê temaşevanên hêja niha jî ji Dihokê fermandeyekî leşkerê roj Raid Şervan Dêrkî li gel min e. Cenabê Raid dema te baş be. Di destpêkê de em sersaxiyê ji we re û ji malbata şehîd re û ji gelê Kurd re dixwazin li ser şehîdbûna Mihemed Emîn Silo. Pirsa min ew e cenabê Raid, rêgirtin li pêşiya cenazeya şehîdekî Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê, hûn weke hêza leşkerê roj çawa li vê yekê dinerin? Ev demê we xweş bê. Destpêkê em gelê xwe li Rojavayê Kurdistanê silav dikin û aniya we û çavê we yekek maç dikin. Vê îrada we ya xurt, vî manewiyatê we, vê birêveçûna we yî gelekî qedirbuha kî îro kî pê rabûyî em silav dikin ji dil û can û em dibêjin madem me gelekî wiha heye illehî serkeftin wê ya me bê. Her wiha em bejna xwe li hember şehîdên Kurd û Kurdistanê ditewînin û em soz didin kî em ê li ser rêya we bin heta kî gelê me ji bin vê zilm û zordariyê derkeve, em ê vê rêya hanê bişopînin û em ê tekoşîna xwe berdewam bin. Mixabin îro piştî derbaskirina cenazeyê şehîd Mihemed ji aliyê desthilatdariyê yekê îro Rojavayê Kurdistanê hinek asteng derketine pêş û hatine guhê me jî. Bi rastî em di merhelekî gelekî hesas de dijîn. Berî her tiştî û berî her hereketê em pêdivî bi yekrêziya gelê Kurd in. Lê mixabin ev hereketê halo besît, hereketê halo piçûk, hereketê bêrêz derbekî li vê yekrêziyê dixin û ew kesên kî ditekoşin ji bo yekî vê rê vê yekrêziyê kî çêbikin tiştêkî ew ew dikin derbekî gelekî mezin lê dixin û bêmanewiyatê çêdikin. Mixabin me dîbû ne vî şiklî bana. Min ew beyanakî asayîşê jî derketî min xwe di derheqê va teserufatê xwe de yekî muberrir jê re danîbûn. Bi rastî ew ne ti muberrir in. Heger wa divîbû ji bo yekî cenazê şehîd biparêzin, heger divîbû ji bo emniyet û selametê biparêzin, karîbûn tensîqekî bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re çêkin, bi leşkerê roj re çêkin, bi malbatê şehîd re çêbikin. Li wê derê gelek qiyadiyê siyasî hene karîbûn tensîqekî bi we re çêkin, ne ku herin rê li pêşiya gel bigirin, bikevin pêşiya we de. Li hinek ciha me bihîst ku li we xistibûn, li hinek ciha me bihîst ku dest avêtibûn, ew hêjayekî destê we de elem û al û sûretê şehîda. Bi rastî ev tiştekî gelekî ne baş e û tiştekî kî nayê qebûlkirin. Me wekî dîtir ez karim vê bêjim. Îro ne dema va tiştê haniya. Îro dem dema kî em pê bifikirin em em ê çawa bibine yek, em ê çawa di nava vê yekîtiyê de vê Kurdistana hayî şêrîn ava bikin ku cihê her kesî tê de hebe. Bila nebêjin îro em desthilatdar in, em ê vî tiştî birêve bibin. Heger gel li pişta wê desthilatdariyê nebe ew hildesthilatdar nikare ti tiştî bike û di demekî gelekî biçûçik de jî wê hilweşê ji ber ku Kî quwet dibe bila bibe, hebûna wê tinebûna wê bi îrada gel e. Û îro em dibînin Rojavayê Kurdistanê piraniya gel vê îradê, va teserufatê hanê, va bikaranînê kî îro der heqê milet de dibe, der heqê siyasetmedara de dibe û û û tişta herî herî kirêt û herî mezin kî der heqê cinazê şehîda de dibe milet vêna qebûl nake û ti caran jî çavê xwe jê nagire, wê li hember wêna rabe, wê bi vî şiklî jî nerazîbûna xwe bide nîşandan. Em wekû leşkerê rojê bi rastî vê teserufê gelekî teserufekî sibyanî, piçûçik, zaroktî dibînin û derveyî rihê kurdayetiyê, derveyî rihê wan kesî kî dixwazin yekrêziya miletê kurd bidin avakirin û birêve bibin. Em vî şiklî dibînin û em dixwazin kî ev tiştê hanê nema bêne tikrarkirin. Em wekû leşkerê roj îro Cinazê me derbas dibin, lazim e ne bes ew bi tenê, gelê me li wê derê kî dibe bila bibe, teb'ê kîjan cîhetê siyasî dibe bila bibe, lazim e rêzê li cenazê şehîd were girtin. Ev şehîdê me hemû wa ye. Ev ne di ber rêka piçûçik de çûye. Şehîdê kî canê xwe fîda kirî li hember terorîstên DAIŞ kî îro dixwazin kî di şexsê miletê Kurd de însanetiyê bin piya bikin. Lewma lazim e ev teserufatê hanê ji binî nema bêne kirin û bi dawî bibin. û bi vî şiklî nema nêzîk bibin. Daxwaza me ev e, ya di duha jî wekû leşkerê roj, yanî çi saxî bê çi mirî bê cihê me Rojavayê Kurdistanê ye, em ê illehî derbas bibin. Ji bo wê yekê em va teserufata ji bîr nakin. Em derbasbûna me jî ew hêviya miletê me ya kî heta roja îro xwe pê ve girê dayî. Em ê bi mebesta pêkanîna wê hêviyê bin. Em ê wê emela di dilê milet de, wî fikra di serê milet de ji bo yekî bigihê serxwebûna xwe, ji bo yekî bigihê azadiya xwe, ew mafêkî ew dixwaze, îrada wî dixwaze kî bi cih bîne li ser wî esasî em ê derbas bibin. Wê çaxê yekîtî û biratiya miletê Kurd di şexsê xwe de ewekî me pêk anî, di nava her kesî de jî em ê vî şiklî biçênin. Lewma em daxwaz dikin ne bi tenê ji desthilatdariya wê derê, gelê me li wê derê gereke va teserûfatê we qebûl neke, gereke ti carî nepejirêne, dengê xwe bilind bike û bi vî şiklî nerazîbûna xwe bide nîşandan. Baş e cenabê Raed, yanî her şehîdekî we şehîdekî leşkerê roj derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe, PYD van kiryarên wisa re dibe. Ji ber çi? Tirsa PYD'ê ji çi ye? Bi rastî sebebê xwe hene. Yek jê Leşkerê Roj ev du salê wê ya bi fiilî di şerê li hember terorîstên DAIŞ de gelek destanê mezin û qehremaniyê mezin pêk anîn. Bi va destan û va qehremantiya mezin bûne hêvî, hêviya gelê Kurdistanê kî vegerine Rojavayê Kurdistanê ew mafî wî, Ew îrada wî yekî dixwaze bi cih bibe wê nav cih bînin. Yek ya di duwa di va pênc salê borî de desthilatdariyekî li wê de hatî avakirin bi rastî jî nikarîbû heta îro bibe bersiv ji daxwaza gelê me re. Lewma me tirsiya wa çi ye ki îro ev leşkerê hanê va qehremanekî di tabûta de kî em dirêkine wê derê dizanê kî ew jî bi saxîtî em ê îro li pey derbas bin. Illehî wê rojek werê heger bi razîbûn wele ne bi razîbûn derbasbûna me jî wê wê bi timametî derbasbûnekî gelekî dîrokî bê. Metirsiya wî ya mezin ev e. Ya di duwa îro hûn dibînin hêzên navneteweyî di dinyayê de li ser rewşa Sûrî rûniştîne û şîrove dikin û û qerara distînin. Ev hêzê hanê bi rastî ew desthilatdarî negirtin ber çava ji ber ku nedîtin be berpirsê miletê Kurd li wê derê, nedîtin ku ew ew desthilatdar dikarin bi navê gel dawa mafekî bikin yan jî projekî bi rastî heqê vî miletî bi rê ve bê bidin pêkanîn. Lewma tirsa wana ji vê naya û va tiştê hanê çê dikin ji bo yekî teşwîşekî bidin avakirin, bi teşwîşê re îrada miletê me bin pê bikin, serê wa bitebînin bitewînin. Lê mixabin bila ti cara vêna nefikirin û hemû ka bihîst, her kesî dît, pêş çavê wa ve, her çiqasî va teserifata bikin gelê me wê bi çi awayî mabê wê bibe bersiv. We dengê dayikê me bihîstin. Ew dayikên kî me digotin ne xwendevan in, tiştekî siyasetê nizanin, bibînin di nav gotinê wa de bê çi siyasetekî mezin heye, bê çi hijêkirinekî mezin ji rêbaza kurdayetî ya kî Barzaniyê nemir temsîl dike, û rihê kurdewarî heye. Ev bi tenê felsefe ye ji bo me. Em dixwazin ew jî çav va bikin, dersa jê bigirin. Xeletiyê mezin in. Em dixwazin kî ji va xeletiya vegerin. Ev xeletî ne berdewam in. Ji bo yekî janê miletê me jî ev êşa kî di dilê xwe de dikişînê ew jî bê sekinandin û em berû serfiraziyê biçin. Baş e cenabê Raed, hûn çi nameyê arastî ew kesên ku îro vî kiryarî rabûn yanî cenaze desteser kirin û dizîn, hûn çi nameyê arastî wan dikin? Em dibêjine wa ev teserufata bes bikin, kes napejirîne, qenaetê me ew in, gelek kesêkî di nav asayîşa wan bi xwe de jî cih digirin va teserufata napejirînin. Gelek însanê me yê Kurd yekî terefdarê wan e, yekî siyaseta wa dipejirînin va teserufatê wa ji binî jî qebûl nakin û teserufatekî gelekî biçûçik dibînin, teserufatekî ne li gelî rihê kurdayetiyê dibînin, teserufatekî ne li gorî rihê merhelê dibînin, bêrêziya, bêîhtîramiya, em dibêjin ewa ji va teserufata bigerin, heger hûn tiştekî bikin, karekî bikin, vî miletî bigihêne hevdu, ji ber dem dema yekrêzî û û wekheviyê ye, heger ev teserufat berdewam bin, wê bigihe merhelekî kî gel îde nema vêna qebûl bike û ew roj wê bê, yanî bila nefikirin wellekî me çi kir wê bimîne ji me re, me çi kir wê vî şiklî derbas bibe, Wela me vî şiklê rihê milet çûçî kir yan jî me îrada wî şikand yan jî yanî ev ev tiştê hanê bila tu cara pê nefikirin bil'ekis îrada me xurt dibe îrada gelê me xurt dibe em ê tim û tim dîsa destê xwe bavêjine destê we bes em daxwaz dikin evî destî neperçiqînin ji ber ku heta niha çiqasî me avêtiye evî destî her pêlê kirine û perçiqandina tehemula me jî wê heta bi cihekî bê. Tî ji wî cihê pê de derbas bûyî de kes nikare gazin da bike. Cihê gazin dê îde namînin. Niha banga me dîsa banga wekhevî, yekrêzî û îrada miletê Kurd bi şiklekî demokratîk bi cih were kî em kî em bizanibin kî gelê me bi her awayî xwe temsîl dike. Ji ber ku. Çi terîqa bidin şixulandin bila bidin şixulandin nikarin îrada miletê me pêşiyayê bigirin. Me jî bihîst piştî kî me cenazê xwe derbasî mebera Sêmalka kir ji wê derê sê trimbêlê asayîşê û trimbêleke îsafê ev cinaze revandin ber û xeta Duwelî birin birine Tilkoçert xeta Duwelî re birin avêtin cihekî ji îsafê peya kiribûn birin kirine siyarekî pîkabekê de û nûka telîfona ehlî wî kirin Werin cenazeyê xwe bikin. Ev gelekî bêrêzî ye. Madem kî we dixwest hûn cenaze biparêzin, hûn eman û emniyetê biparêzin, we gel dabane pêşiya xwe, we gotibe em hemû yek in, werin em bi hev re vî şehîdî li ser milê xwe bilind bikin û vî şehîdî bibin veşêrin. Em dixwazin kî ev rihê hat wa de jî hebê. Ji ber ku heta îro ew şehîdê di nav YPG'ê de kî şehî ketî di ber xaka Rojava de em wekû şehîdê xwe dibînin, em rêz û îhtîramê li wa digirin, di her bîr anînê xwe de em navê wa tînine ser ziman. Ji xwe jî ferqa me û wana di vê nuqtê de tê xuya kirin. Lewma em daxwaz dikin kî ew jî bi vî rihê kurdayetî, bi vê mesûliyeta mezin nêzîkî vê merheleyê û vê demê bibin û bi vî şiklî nêzîkî miletê me jî bibin. Gelek spas ji bo tevlîbûna te Raed Şervan Dêrkî, fermandeyekî leşkerê Roj ji Dihokê bi riya Skypeê tu li gel me bû.